Bi derxistina yasaya leşkeriyana çar ji aliyê rêveberiya Xweser ya ku peyadê û hevalbendên wê li Rojavayê Kurdistanê ragihandî, ciwanên bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ji welatê xwe direvin û berê xwe didin Herêma Kurdistanê û Tirkiye û welatên Ewropayê. û Rêjeya Ereban li bajarên Rojavayê Kurdistanê gelek bilind bûye û îdî Kurd di hin bajaran de bûne kemîneyek û Rêjeya Ereban gelek jiya wan ê bêhtir bûye. Tevî girtin û revandin û xistina fişaran ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk û çekdarên wê ve li ser tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û hevrêz û saziyên ciwanan û civaka sivîl. Lê ciwanên Rojavayê Kurdistanê zilim û zordariya peyadê tehemûl dikir. Lê bi derxistina yasaya leşkeriya neçar ku divê hemû ciwanên Rojavayê Kurdistanê leşkeriya neçarî ji bo peyadê bikin û hin caran ciwanê di beriyên şer de jiyana xwe ji dest didan, bû sedem ku ciwan ji Rojavayê Kurdistanê birevin. Çalakvanekî bajarê Qamişlo ji arkira ragihand ku piraniya xortên Kurd yên di hundirê bajaran de reviyan e gundewarên bajaran û gelek ji wan jî ji ber leşkeriya neçarî nikarin ji malê xwe derkevin yan jî li çûna Ewropayê hizir dikin. Ji bilî valakirina Rojavayê Kurdistanê ji ciwanên Kurd û koçberiya xelkê wê ji bo derve jî bandoreke din ya leşkeriya neçar heye. Ew jî bi cihbûna Ereban di bajarên Kurdî de û valabûna wan ji Kurdan wekû bajarokê Girkêlegê û Tirbespiyê ku ev tiştê têde gelekê berçav e. Ciwanekî bajarokê Girkêlegê naxwaze navî werê eşkere kirin. Dibêje li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê Ereb zêde bûne û sedema sereke jî leşkeriya neçarî ye. û tekez dike ku li bajarokên Girkêlegê û Tirbespiyê ev tişt gelekê berçav e. Ku Rêjeya Ereban di bazarên her du bajarokan de ji sadê 85 zêdetir kiriye. Ew ciwanê bajarokê Girkêlegê her wiha dibêje dîtina ciwanên Kurd di bazarên her du bajarokên navborî de gelekê zehmet bûye. û piştî êrişa çekdarên asayişa peyadê li ser çendê dukanekî bajarokê Girkêlegê di meha borî de û girtina çendê ciwanî ji bo leşkeriya neçarî, êdî ciwanên Erebê di dukanên Kurdan de jî kar dikin. Ji bilî rewşa ewlekarî û aboriya xirab ya Rojavayê Kurdistanê, yasaya leşkeriya neçar ku peyadê navê wê dike erkê berevaniya niştîmanî, bûye sedem ku ciwanên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê birevin û li welatê cîhanê belav bibin. Dîhêdî Rojavayê Kurdistanê wekû ku rejima Esed dixwest ji Kurdan vala dibe û Ereb li cihê wan dimînin.